Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Abdurrahman bin Avf radiyallahu anhu dibe kâne Ebu Derda yedfe'u anhu dunya birrahateyni ve sadr. Dibe Ebu Derda radiyallahu anhu dunyayê bi her du destê xwe û bi sînga xwe ji xwe dehf dide. Xwe ji dunyayê dûr dike, dunyayê ji xwe dûr dike. Derdê wî, kulê wî, hemê wî axiret e. Daîma ji bo axiretê dişuxile, bi vî şiklî Abdurrahman bîn Avf ji eşerê mubeşşere ye, yanî yek ji dehê ku mizgîniya cennetê ji wan re hatiye, wesfê Ebû Derda bi vî şiklî daye. Ez jî îro dixwazim di sohbeta xwe de behsa heyata Ebû Derda bikim. Ebû Derda navê wî Uweymîr e, kurê Malik e, ji qebîla Xezrec e û ji ehlê Medînê ye. Pêxemberê me aleyhîsselam wextê pêxembertiya xwe îlan kir û piştî ji Mekkeyê hîcretî Medînê kir, de'wa însana bi bal Xwedê ve kir. Ehlê Medînê ji daweta wî re îcabet kirin, gelek ehlê Medînê misilman bû. Lê belê Ebû Derda misilman nebû. Ebû Derda jî eslinde însanekî dîndar bû. Pûtekî wî hebû, xistibû odeke ozel û ji wî pûtê xwe re îbadet dikir, daîma bêhna xweş lê dikir, cilê îpek tanîn bi ser da dikirin, yanî pir hiş pûtê xwe dikir, jê re îbadet dikir, lê ema çiqa dawa îslamê bi bal ve dihat, red dikir. Jûlo gotina hevalê qenc bereyekî didê qenciyê. Ev Ebû Derda jî hevalekî wî hebû, navê wî Abdullah bîn Rewahe bû. Abdullah û Ebû Derda hêj zaroktî ve birakê hevdî bûn, hij jev dikirin, daîma pev emel dikirin. Abdullah bîn Rewahe misilman bû, lê Ebû Derda misilman nebû. Çiqa Abdullah gote Ebû Derda ku were misilman bibe, Dînê heq ev dîn e, tiştek ji va pûta der nayê, Ebû Derda got na, ez ji dînê xwe dernakevim. Vêce dibê rojekê Ebû Derda çû dikana xwe tîcaret dikir, Abdullah bîn Rewaha çû mala wî, gote pîreka wî got misada te hebe ez dixwazim herim kêlîkê li oda birayê xwe dînlenmîş bibim ez rûnim, got kerem ke berê wî da odê, Çû li oda wî rûnişt, pîrek jî zarokê hebûn bi zarokê xwe re meşgûl dibû. Ebdullah qedûmek bi xwe re anîbû bi dizîka xistibû bin kirasê xwe de, raşte wî qedûmî û ew pût şikand. Kire parçe parçe. Û dûv re hêdîka ji hundir û derket dêrî girt û derket û çû. Pîrekê meyzan ku dengek ji hundir û nayê dêrî vekir, meyzan çi bibînê? Meyzan ku wa pût parçe parçe bûye, ew heykelê ku Ebû Derda jê re îbadet dike parçe parçe bûye, jinik tirsiha. Ku ku zilamê min were û vî halî bibînê ka bê çi ke ji serê min. Vêje dibe zilamê wê hate malê, meyzan ku pîreka wî di girî de maye wilo ketiye halekî perîşan, got xanim çi bûye, çi çi li te qewimiye? Gola birakê te Abdullah mala me xera kir. Yanî got wê vêga hizûra me qaçmîş bê çimku ez sahîb derneketim li wî potî, got çi bûye? Gola hal û mesele ev e. Dibê Ebû Derda zehf qeheriye, gotiye wela ez vê heyfê ji birakê xwe re nahêlim. Çawa hatiye û heqaret pûtêm kiriye, piştî hinekî wilo duşunmîş bûye, gotiye eger ev pûtê min Xwedê bana, wî xwe muhafaze kê, têmekî ne tiştek e. Û dev ji pûtê xwe diberdê û berê xwe didê mala Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Wextê gotê Ebdullah bîn Rewaha jî li devê dêrî ye, hemen diçê hundir û dibê ya Resûlallah, dibê wa birakê min hat, yanî xeber nexweş jê re bêje bê misilman nabê. Pêxemberê me aleyhîsselam got meraqa neke ji xwe birakê te misilman bûye û hatiye. Û Ebû Derda bi wî şiklî misilman bû. Dibê di Medînê de di qebîla xwe de en ê go gêç musulman bûye Ebû Derda ye. En gêç ew musulman bûye. Bije tabî piştî go îslam dîtiye, paqijiya îslamê dîtiye, pêxembertiya pêxemberê me ehlaqê wî dîtiye, bije heziniye. Gotiye a xwezî ez berê musulman bûbana. Ev qazemal min derbas bû, min emrê xwe tev di kufrê de derbas kir. Bije Ebû Derda dibê gereke ez bigihime hevalê xwe. Yanî çawa vêga dinyayê de em pev re dikevine yarişê, em dê bere xaniyê me hebin, wa filan kes xanî ji xwe re kirî, filan kes erebe ji xwe re kirî, felan kes erse ji xwe re kirî û ez gerî mam, el paş mam. Wa jî ew sehabî jî digo hevalêm di axretê de pêş ket û ez gerî mam ka ez ê gelo çi bikim. Ji Ebû Derda dikana xwe difiroşê. Dev ji dikanê diberdê û daîma dibê mulazimê Pêxember eleyhîsselatu wesselam. Daîma di civata wî de, daîma li balê û daîma bi îbadetê meşxûl e. Hinek însan jê re dibêjin dibê çima te dev ji dikana xwe berda? Ma qey heram e, qey ev tîcaret kirin heram e. Tu tîcareta xwe jî kê û tu çê camiya xwe jî û tu çê ba pêxember jî te wilo xwe rût kir. Ew jî dibê wellahî dibê ku dikaneke min hebe û rojê 300 dînar ji min re were ku yek ferzê min ji cemaeta pêxember aleyhîsselatu wesselam qut bike ez wî 300 dînarî naxwazim. Û ez nabê tîcaret jî heram e. Xwedê Teala tîcaret helal kiriye lê dilxwaziya min ez dixwazim ku bibime ji wa însanê ku daîma bi axireta xwe re meşxûl dibe. Ez naxwazim ku tîcaret û alişveriş min ji zikrê Xwedê dûr bike. Yoxsa her kes karê ji xwe re tîcaretê bike, dibe Ebû Derda Dev ji tîcaretê jî berdaye û bûye daîma ketiye sohbeta Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam û bi vî şikilî Ebû Derda bi Pêxemberê me re maye heta Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam wefat kiriye. Di dewra Hezretî Ebû Bekir, dewra Hezretî Umer de jî bi wa re bûye daîma alîkariya wa kiriye. Vêce Ebû Derda hewqasî dev ji dinyayê berdaye, artıq tiştek yanî tiştekî dinyayî di mala wî de nemaye. Dibê rojekê hineke xerîb hatin, bûne mêvanê wî, dibê li mala wî man, êvarî hinek xwarin da wa, lê belê sermaya, zivistana, însan ji serma îdare nake, Medîne jî carna golo dicemidê zehf dicemidê, Ê xwarinê didê wa ema lihêf û doşeka nadê wa. Vanê dî dibê yaw ne lihêfek û ne doşekek vî neda me û çû aliyê dî yanî em ê çawa kin? Ê yaw dibê mam çawa bikin em ê îdare kin. Yek dibê na wela ez ê çim ji wan re bêjim yaw mam bûne mêvanê wa mam biqufilin. Wextê ku diçê ê dêriyê berê jî ne hewqasî saxlem bûn, wextê di ara dêrî de dimeyizênê gova Ebû Derda û zarokê xwe jî Yanî betanî kewlo tenik li ser wa ya, yanî li hêfê wa doşekê wa nînin. Dibê Ebû Derda dengê pêjna wî kiriye, gotiye tu kî? Gotiye wela ez hatibûm ji bo li hêfekê lê belê ez dimeyzênim ê we jî nîna. Ebû Derda dibê wela rast e, dibê em li vê derê gêçicî ne, maleke me yî piçikekî li dûr heye, Bê çî me heye em dibine wê derê. Çimku ew der riya wê jî kaş e, em nikarin daîma firaxê xwe bibine wê derê. Wextê em tiştekî dikirin, em dîrek dibine wî xanî, em nayêne vî xanî. Em jî li vî xanî weke însanê yolcî ne. Em jî yolcî ne ji ber wilo em tiştekî naxine vê malê. Yanî mana wî, mana wê çi ye? Yanî gotiye ev dinya heyata wê geçicî ye, weke seferekê ye, weke rêkê ye, nehêjaye ku yek firaxa bixê malê de ya malê çê bike, mala xwe ava bike. Dibê Sultan pirsî got Seyda çima em hij dinyayê dikin û em hij qebrê nakin? Got paşayê min got emmerna dunya we xerrebna el-axira. Got me dunya temîr kiriye, me xaniyê xweş çê kiriye, ema emelê me nîne, em naxwazin bimirin. Ê ehlê Xwedê daîma ji qebra xwe re, ji axireta xwe re dişuxilê, Ebû Derda jî dibê, dibê yanî ev dunya geçicî ye, nehêjaye got yek sûsle mîşkê xweş bike. Me tev ji axretê re hiştiye û me tev şiyandî axretê, em emelê xwe, îşê xwe dişênine axretê. Mêrik tabî ji gotina wî fêm dike, dibe temam min fêm kir. Û ji wê derê ew jî çê oda xwe, yanî Ebû Derda hewqasî ji dinyayê tarik dibe, dev ji dinyayê diberdê. Zemanê Hezretî Umer de, Hezretî Umer jê re dibêje, dibe ya Ebed Derda, dibe were ez ê te xime waliyê Şamê, here li Şamê xizmetê bike, ew jî dibe ya Umer, dibe wela ez nikarim bibime walî. Lê belê gotin bişêne Şamê ji bo ilmê, ji bo îbadetê, ji bo zikir, ji bo ku ez însana bielmên me dînê wa, ez ê herim. Hezretî Umer izna wî didê, diçe Şamê, li Şamê însana lev top dike û ji wa re we'za dike, dibê, Gelî însana, Çima hûn hewqasî dine hevdî, ew tiştê ku hûn dine hevdî hewqasî zêde ye, heta hûn bimirin jî hûn bixwin, yanî wê ji ber we mênê. Çima hûn hewqasî dine hevdî? Ew tiştê ku hûn dine hevdî hûn naxwin, hûn çima dine hevdî? Pekî xaniya hûn dikirin qatekê hûn tê de dirûnin, hûn deh xaniya dikirin, hûn di wa xaniya de narûnin, hûn çima wa xaniya dikirin? Hûn tişt na wilo hûn dibê me tişt nakin, heyata we têra wî tiştî nake. Bi wî şikilî dibê ji însana re we'za didê, axretê tênê bîra wa, gelek li însana wî, gerek însan dora wî top dibin û di sohbeta wî de yetişmîş dibin. Bi wî şikilî Ebû Derda daîma çi dike? Xizmeta Îslamê û xizmeta misilmana dike. Yekî genc hate balê go ya Ebed Derda go ka we'zekê li min bike, wesiyetekê li min bike, nasîhetekê li min bike. Wî jî go ya buneyya go lawê min go bere daîma di ferehiyê de Xwedê di bîra te de bê. Daîma bere Xwedê li bîra te bê. Wextê di ferehiyê de Xwedê li bîra te bê, di tengayiyê de jî wê Xwedê Teala Ti ênê bîra xwe. Yanî Xwedê Teala ji wê tengayiyê de wê alî te kê. Lê ema wextê di ferahiyê de di Xwedê neyênê bîra xwe, wî çaxî tê poşman bê, çimkî tengayiyê de jî kesekî ku dengê te bikê nîne. Û daîma xwe zane bike, xwe bielmêne ilm, bi ilm emel bike, daîma li ba ehlê ilmê rûne, li wa bihsêne, guhê xwe bide wa. Nebe ji wa însanê ker û kor. Hinek însan hene ker in kor in, ne dibînin û ne his dikin. Nebe ji wa. Û dibê lawê min dibê, Liyekûnîl mescîdû beytek, dibê bere daîma mala te camî bê. Daîma here camiyê, daîma dewama li ser camiyê bike. Dibê çimkî Pêxemberê me aleyhîsselam halo gotiye, gotiye El mesacîdû beytû kullî teqîyyin, gotiye camî ciyê însanê teqwalîn e. Wêga gelek însan dibê Li pey va mela li mêj nabê, halo nabê, halo nabê, ji bo ku însana men'a însana camiyê bikin, ji ber ku însan heqîqetê his neke. Yanî ji bo ku wa ji heqîqetê dûr bikin, wa ji camiyê dûr dikin, dibê da têkevne bin tekela me de. Me çi ji wa re got, da biya me bikin. Helbûkî wextê ku here camiyê, wê qelbî ferah bê. Pêxemberê me aleyhisselam gotiye camî ciyê însanê teqwalî ya. Ê go tirsa Xwedê di qelbê wî de hebe gerek here camiyê. Ê go neçe camiyê dêmekî tirsa wî ji Xwedê kêm a. Ew biya nefsa xwe dike, biya hewa nefsa xwe dike, ji xwe di serî de ji heqiyê dûr ketiye. Zimanê Xwedê bêje jî emelê wî ne Xwedayî ya. Ji wilo Pêxemberê me aleyhisselam Dibe însanê teqwalî ciyê wî camî ya, çûna camiyê ya. Bije ji wilo Ebû Derda dibe lawê min, dibe daîma here camiyê bere camî mala te bê, li wî gêncî bi wî şikilî we'za didê. Dibe wextê li Şamê bûya, Hezretî Muawiye waliyê Şamê bû, hat keça wî Derda xwest. Got, Ez dixwazim keçika xwe bidê kurikê min, Ebû Derda keça xwe nedayê da. Û dûv re çû keça xwe da yekî siradan, yanî yekî wilo paqij, temîz ama ne maldar, ne. Qomutan vêya ne walî, ne kurê waliya. Xelkê goyaw çima te keça xwe nedayê? Bû behs, Şamê de bû behs goyaw go wela walî keça Ebu, Ebu Derda xwest û Derda Ebu Derda nedayê, çû dayekî normal. Jê pirsîn go heyra go gerek ke yek hefza zarokê xwe ji agirê cehnemê bike. Keçika min bi teqwayê, bi zuhdê mezin bûye, li maleke feqîr mezin bûye. Wextê min keça xwe xistibane koşk û seraya û xîzmetkara jê re xizmet kiribane, belkî keçika min ji rê derketibane, min keçika xwe muhafeze kir. Min got bere keçika min di maleke normal de bê û bere ji Rebbê xwe re îtaetkar bê, yekî zilamê wê misilman, dîndar, yanî min qencî bi keçika xwe kir, ji ber wilo min keçika xwe da yekî normal û min neda kurê waliya. Bije dibê rojekê Hezretî Umer hate Şamê, çû mala Ebû Derda, meyzan got deriyê wî vekiriye, yanî kilît lê tune ye û mala wî reş e. Mûmek tê de tune ye. Ebû Derda got kî? Hezretî Umer got ez ez im, wî nas kir, li ba hev rûniştin. Hezretî Umer jê re got, got ya Eba Derda, got ma qey ez meaş ji we re naşênim. Ez pera nadime we. Ma çima tu di vî halî de yî? Ne mûmeke te heye û ne dêriyê te saxlam e û ne merşike te heye, ne balgehkî te heye. Dibê Ebû Derda ji Hezretî Umer re got ma Pêxemberê me aleyhîsselam negotiye liyekun belagu ehedikum mined-dunya kezadî rakibin. Got ma Pêxemberê me aleyhîsselam negotiye gotiye weke însanî însanekî rêwingî bin. Mesela tu ji vir diçê Stenbolê mesela berê vêga li qunte hene tu çê li quntê berê însanê got diçûn hinek xwarin ji xwe re hazir dikirin heta digihane wê dê dixwarin. Dibê ma Pêxemberê me aleyhîsselam negotiye weke wî yolcî bin, weke wî rakibî bin ya Umer. Em yolcî ne, têra ku em bixwin ya îro heye, sibey Xwedê kerîm e. Yanî gelê misilmana vêna jî zanîbin sehabî ne ku feqîr bûn. Zemanê Hezretî Umer de her sehabîkekî meaşek distan. Ema ew tiştê ku dikete destê wa tev di riya Xwedê de didan. Digot bere dinya ji me re nemênê, Daîma ew malê xwe di riya Xwedê de xerc dikirin û feqîr yaşamîş dibûn. Yoxsa xwestibana karîbû zengîn jî yaşamîş bibin, ema waqîma xwe bi dinyayê netanî, digot bere behra me li axretê ji me re were. Vêca dibê Hezretî Umer ser halê wî giriyaya, dibê heta şeveqê ji xwe re sohbet kirina û Hezretî Umer gotiye wela tu însanekî qenc î. Vêca dibê Ebû Derda wextê kete ber wefatê de feqihê wî hevalî wî jê re gotin, Got ma şîkayeteke te heye? Got şîkayetê min gunehê min in. Got ma tiştekî got dilê te dixwazê heye? Got dilxwaziya min efwa Rebbê min e. Û dibê ji wa re got, Got bi xêra xwe hûn li ba min in, got ji min re bêjin bê la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Însan wextê bikeve ber wefatê de mirîkî yekî çê bibê, sinet e ku yek telqînê jê re bike. Yek nebê bêje kelîma şehadetê bêne, nebê kelîma tewhîdê bêne, çunkî di halekî de ye ew însanê ku di ber mirinê de, mirov ji ba lê wilo toplîce bê la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah kelîma tewhîdê bêjê, belkî ew ewê ku di ber mirinê de ye jî vêna bêjê. Ebû Derda jî wextê pêjin kir ku wê wefat kê, got ka bi xêra xwe ji min re telqînê bikin. Dibê hemika li balê got La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah telqîn kirin û wefat kir. Ebû Derda ji dinyayê bar kir. Di bê wextê Ebû Derda wefat kir, Evf bîn Malik el-Eşceî dibê vîna rojekê di xew de Abdurehman bîn Evf radiyallahu anhu di xew de dît. Meyzan ku li cinetê ye, koşka wî xweş e, di kêfê de ye, di lezzetê de ye. Dibê ji jê re got, got ya Abdurehman, got çiqas ciyê te xweş e. Got Xwedê Teala ev ciyê xweş daye te. Got wela ciyê min xweş e lê belê koşkek û serayeke ser min re heye ew jiya min xweştir e. Got ma ya kê ya? Got ya Ebû Derda ya. Got Ebû Derda hewqasî li dinyayê îbadet kir, hewqasî zikir kir, hewqasî terka dinyayê kir, Xwedê Teala koşkeke ji ya min xweştir dayê da. Te dît serî de jî me got, Abdurrahman bîn Ewf dibê Ebû Derda însanekî wilo ye bi herdu destê xwe û bi sînga xwe Dunya ji xwe dûr kiriye, xwe ji dunyayê dûr kiriye, terka dunyayê kiriye, sadece ji axretê re şixuliye. Ha sehabiyê Pêxemberê me aleyhîsselam wiha bûn, bi vî şiklî bûn. Xwedê Teala me jî di riya wa de bimeşênê. Xwedê Teala me di riya Xwedê û Resûlê Xwedê de bidê meşandin înşallah. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.